نهروج li ser revandina hejmareka serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji aliyê çekdarên PYD ve derbas dibin û taneha çarenivîsa wan nediyar e û PYD jî di siyasetên xwe yên girtin û revandinê de berdewam e. Çekdarên PYD baskê PKK li Kurdistana Sûriyê kodraghandina xwe de berdewam behsa demokratî û azadî û mafê ji nê dike, jina ku taneha li Rojavayê Kurdistanê mafên wê bin pê kirîne. Ev Nehrojin Fesla Yusuf cîgira serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û her yek ji Muhsin Tahir û Emîn Husam revandine û taneha çarenivîsa wan nediyar e. Di roja nehê vê mehê de çekdarên PYD baskê PKK li Kurdistana Sûriyê avahiya ofîsa navendiya NKSê li bajarê Qamişlo pêç kirin. Encûmena Kojbo mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê di kongir û civînên navdewletî de beşdar dibe û berevaniyê di ber mafê Kurdan de dike û 13 serkirdeyên wê girtin û piştî 24 demjimêran 10 ji wan serbest berdan û hîn her 30 kesên navborî di zindanên wê de ne. Roja 15 vê mehê jî çekdarên PYD demjimêr 30 piştî nîvro endamê xwecihîya derbêsiyê ya NKSê Mihemed Fettah got heman demê de serkirde di tevgera çaksazî Kurd li Sûriyê de revandin. Çekdarên PYD Fettah ji Malawî ya li gundê Xatûniyê yê li gundewarê Dirbêsiyê revandin û taneha çarenivîsa wî nediyar e. Beriya niha jî çekdarên PYD endamê xwecihîya Dêrikê ya NKSê Fuad İbrahîm li nêzîkî gundê wî Şekirxaçê yê bi ser Dêrikê ve revandine û taneha çarenivîsa wî nediyar e. Ji bilî her pênc serkirdeyên navborî yên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê taneha bi dehan serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di zindanên PYD de ne û taneha çarenivîsa wan jî nediyar e.